Bi boneya dehê kanûnê roja mafê mirovan a cîhanê, sazî û rêxistinê mafê mirovan, raporên xwe yên binpêkirinê mafê mirovan a sala 2021 eşkere dikin. Li gorî Komeleya Mafê Mirovan îhadê û Wexfa Mafê Mirovan a Tirkiye tîhibê. Di 11 mehên îsalda 915 kesan ji ber işkence û tevgera xirab a li dijî wan gilî tomar kirine. Her wiha li gorî raporên saziyê mafê mirovan 797 kes li girtîgehan rastê işkence û tevgera xirab hatiye. Di mijara mafê mirovan da yek ji mijarên herî hesas jî rewşa girtiyên nexweş e. Li gorî rapora îhadê li girtîgehan jê 64 nexweşên giran bi giştî 1065 girtiyên nexweş hene û tedawiya wan jî nayên kirin. İfade Tip Kurumu raporuyla ancak Li gor yasayan divê girtiyên nexweş ên giran ji bo bêne dermankirin bi demkî bêne berdan. Lê ji bo vê rapora tiba adlî lazim e û mixabin tiba adlî li gorî daxwazên desthilatê tevdigere. Rewşa girtiyên nexweş ne li gorî pîvanên Mandela ya neteweyên Yekbûyî ye. Ger Tirkiye yasayên xwe li gorî vê vererast bike û ev mijar bêhêsanî bê çareserkirin. sorun daha rahat çözülebilir. Laliyê din. Li Tirkiye mijara zarokên temen yek 6 salî ku bi dayîkên xwe ra li girtîgehan dimînin jî mijareke hesas e. û ji aliyê rêxistinê mafê mirovan ên navdewletî ve ji nêzvatê şopandin. Li gorî Wezareta Dadê ya Tirkiye 345 zarokên temen yek 6 salî li girtîgehan bi dayîkên xwe ra dimînin. Çocukların tutuklanmaları yerine ya da hapsedilmelerine yerine alternatiflerinin gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun için uluslararası uygulamalarda güzel örnekler de var. Türkiye için de bu örnekler geliştirilebilir ve uyarlanabilir aslında. Bu gerçekleşene kadar yani çocuk hapishaneleri kapatılana kadar da tüm çocukların içeride eşit şartlara erişebilecekleri, desteklenebilecekleri bir ortam hazırlanması gerekiyor. Hem eğitim, hem sağlık, hem sosyal ilişkiler açısından çocukların eşit anlamda desteklenmesi gerekiyor. Li gorî rapora Serokwekîlê Komisyona Lêkolînê ya mafê mirovan a Parlamentoya Tirkiye Sezgin Tanrıkulu di heyama 11 Mehî da û 1953 welat tûşî işkence û tevgera xirab hatine. Her wiha 1254 welatî ji ber ku fikr û ramanên xwe derbirîne hatine desteserkirin. Laliyê din. Tirkiye di warê azadiya çepemeniyê da jî bi paş ket û di nav 108 welatan da di rêza 153 da cî girt. Li gorî saziyê mafê mirovan, Tirkiye di warê mafê mirovan da salekî gelekî xirab derbas kir. Çend nimûne jî ev in. Girtiyên nexweş nehatin azadkirin. Her wiha biryara Dadgeha Mafê Mirovan Ewropayê yên derbarê azadkirina Selahattin Demirtaş û Osman Kavala da nehatin cîbicîkirin. Laliyê din Tirkiye dagdara îsal da ji peymana Stenbolê ku bi taybetî mafên jinan diparast vekişiya. Ömer Sönmez, Rodaw, Stenbol.